Doktor Fadil Xelîl ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Kobanê bû. Bêhtirî 40 salî li Vienna, Nemsa li Rêkxistina Navdewletî ya Enerjiya Atomî çavdêr bû, mufetiş bû, muraqib bû. Di 84 saliya xwe de li Vienna koça dawî kir. Rehma Xwedê lê be, serê malbata wî sax be. Weke çavdêr li gel tîmên navdewletî li welatan geriyabû, weke pisporekî çavdêriyê karê atomî kiribû. Li kêleka karê xwe yê wê li wê rêkxistinê li Nemsa di nava xebata niştimanperwerî ya kurdî de jî cih girtibû. Yek ji kurdên Rojavayê Kurdistanê bû ku berî nêzîkî 60 salî li Nemsa bi cî bûbû. Doktor Fadil Xelîl sala 1941 li Kobanê ji dayik bûbû, sala 1964an ji Kobanê derketibû, çûbû Nemsa. Li wê derê bi navê Kurdên îro doktora çêkiribû. Dostekî serokê berê yê Nemsa Hans Fischer bû. Ev jî dokumentên ku we li ser ekranê dîtin, dokumentên wî ne ku çûye wan welatan weke pisporekî atomî çavdêriya kargehên atomî kiriye. Rêveberê Giştî yê Karûbarên Olî yên Êzîdiyan li Wezareta Ewqafê ya Kurdistanê Siûd Misto ji Rûdawê re got, Sibe roja sêşemê yekem roja rojiya Êzî ye. Di derbarê dema girtina rojiyê de jî Misto dibêje, Kurdên Êzîdî berî Hilatina rojê dest bi dest ji xwarinê berdidin, heta roj diçe ava tiştekî ne dixwin ne jî vedixwin. Her wiha got rojiya êzî salane dikeve nîvê meha dazdan, her çiqas dîrok yan jî dem li gorî salnameya rojhilatî tê diyarkirin jî. Li gorî daxuyaniyê ev rojî Her sal di rojên sêşem, çarşem û pêncşemê de tê girtin. Piştî sê rojên rojiyê, roja înê jî êdî cejna Êzîdî ye. Ew cejn tê pîrozkirin. Rojiya Êzî yek ji erkên herî girîng e li cem Êzîdiyan. Rojeke pîroz e. Ev roj jî ji bo rêzgirtinê li Siltan Êzî ye ku navê Xwedê yê mezin e. Ji bo wê tê girtin. Li gorî baweriya Êzîdiyan ev roj nîşana nêzîkbûna ji Xwedê ye, nîşana paqijkirina ruh û canê mirovan e.